Merheba ji we re gelê guhdar û beşdarê min hêja û delal. Carkê din jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de li hember we mam. Ez dibêjim bi tenduristî bimênin, bi sihet û bi siûd bimênin. Xwedê Teala we ji tenduristiyê kêm neke înşellah. Guhdarên hêja ez ê îro tiştekî xerîb ji we re bibêjim. Yanî cureyê Nexweşiya gelek in. Hinek ji xwarina na, hinek ji aciziye, hinek ji qehraya, hinek nexweşî ji derdê dinyayê na. Nexweşîn jî hene ji çavan e, ji hesedê na. Ji çavan e, ji hesedê na. Yanî nexweşî kanserê ne, nexweşiya mîdeyê ya çavan ya guha ya gurçikê heya, ya roviya heya, ya dest heye, ya ling heye, ya bêvilê heye, ya dev heye, ya dirana heye, ya qirike heye, ya zimana heye. Û nexweşiya ji hesedê jî heye. Lê nexweşiya ji hesedê çi ye ez ê vê ji we re bêjim. Elametê wê çi ne? Însanê ku çav yê hesed li ser we hebî dewamlî nexweş dikevin. Di mala we de nexweşî heye ya ew nexweş dikevin ya hevala wan nexweş dikevin ya zarokê wan nexweş dikevin. Belê. Dikevin, derka wa dişewitî, ava germ bi ser wa de tê, xwe dişewitînin, rûn bi ser wa de ew dibî, zarok xwe li ava germ ew dikin, diqelibênin, cam bi ser wa de dikevin, destê wa dişikin, lingê wa dişikin. Ev hemû elametê ku çi ye li ser wana çav hene, nexweşî hene. Ya jî kê bê sedem şer dikin. Di wê malê de şer kêm nabî. Eleterîka wa xira dibî, bûzdolabiya wa xira dibî, mekîna wa cila xira dibî, mekîna wa ya firaxa xira dibî ya jî bûzdolabî xira dibî. A. We ya xud alavê wana winda dibin, mîro dikevine mala wana. Ev kêzikin hene nizam navê wa çi dibêjinê. Ew di mala wa de ew kêzik peyda dibin. Ew kêzik jî kê got têne mala ew jî elametê got wê malê de hesede ya çav hene. Ya jî çil dora mala wa diçin û tên çil çil. Bi tirkî dibên ya rasa çil. A ew çil jî kê mala ku tê de hesed hebî çil jî li dora mala wana gelekî diçin û tên. Belê guhdarên hêja ev yek. Guhdarên hêja ze îro jî kê ji we re hinekî behsa mucîzeyê sirka sêva bikim. Sirka sêva subhanallah ecayîb ecayîb mucîze tê de ne, hikmet tê de ne, feyde tê hene. Yanî ê sirka sêva 15 roja ser hevdû vexwî ev nexweşiyên ha ku ez bêjim ji teva xelas dibî. Sibaha û êvara sirka kevçîk bê çayê bikine nav qedahek ya çayê av û tevlî hevdû kevçîk sirka sêva bikin nav fincanik av. Zanê nav fincanik av û wê avê bikişênin pozê xwe û devê xwe dewerdin û xerxere bikin û vexwin jî kê çê dibî. Wextê we wilo kir çi dibî? Ev iltîhaba guha diçî. Sinûzîtê re qenca, mîgren diçî. Guatir ya qirka diçî. Ewê ku xew li wa diherimî, xewa wa diedilênî. Ê xirxirê dikî, ew xirxira wa jî diçî. Girîza devê wa ê ku diherikî girîz, ew girîz jî devê wa nema tê. Ji va hinarkê qirika re yeke yeka. Ji şewbê re yeke yeka. Ji ber sinûzîtê ew viçka ku ji bêhvlê diherikî disekinênî. Ji bayê re gelkî qenca, ji nexweşiya kaboka û desta û na mila re jî gelekî baş e. Ji tansiyonê re baş e, teorîdê re jî baş e. Ji. Qilpaxê qelb re gelekî baş a, tansiyonê dadixî. Alzahamîrê re gelekî qenc a. Ji kansêrê re gelekî baş a, li hember kansêrê ade de şer dikî. Ê ku wilo ditirsin, diverciniqin ji wan re jî qenc a. Şîro şîzofreniyê re jî gelekî qenc a. Ê ku wilo ji ber xwe ve aciz dibin ji wan re jî kêk qenc a. Wirûsê dikujî, mîkropiyê di wicûda însan de dikujî. Yanî dermanê herî mezin sirkeya berî nexweşî me xelas bikin, berî derman dermanê eczana me bikujin em wa bikujin. Berî derman me xelas kin, em wa xelas bikin. Em çi bikin? A em ê sirka, sêva, dikevçiya bi ê xwarinê kina fincanek av, em ê di pozê xwe werdin, di devê xwe werdin û ya mayî jî em ê vexwin. Çend roja? 15 roja. Tê bî weke çi? Weke ku tu nû ji diya xwe re çêbûya. Zanê. Ji bîra nekin ha. Ji Mele Ebdilezîz re jî dua bikin. Ehdê Xwedê hefza me bikî ji temamê nexweşiya û ji nexweşiyê hesediyê û ê çava jî. Belê. Nexweşiyê çava jî kê min ji we re gotin zanê. Aha ji xwe jî hebin zanê Xwedê me teva bisirênî ji çavê xerab ji hesedê. Hesed gelekî pîs e. Hesed gelekî pîs e. Hedê bi xatirê we bi tenduristî bimênin, ji nexweşiyê û ji hesûdiyê dûr bimênin înşellah. Bi aramî û başîtî bimênin.